Birêz devgirêz Omer Ocalan bi şepşepa devê xwe bi fikrê xwe çû Îtalya û hemwelatiya fexrî a belediyakî ji belediyê Îtalya da Abdullah Ocalan çû wergirt. Û daxuyanî jî da û te dî ja medya PKK jî wê reklam û propaganda ji mesela hanêr bike. Medya PKK nakole û ev kesên derdora PKK jî venagerin wê qonaxa ku Apo li Roma bû. Serdema hikûmeta Massimo D'Alema a çepgir. Çima wê çaxê ev hewldan nebûn. Ev hewldanê ku hemwelatiyekî fexrî ji bo Apo bibe yanî hemwelatê Îtalya, bibe Îtalî. Em navî wî bikin Roberto Abdallah Ocalanî. Yanî wekî navê ritma Îtalya em navê Abdallah bilêv bikin bêjin. Çima wê çaxê nebû. Ez vegeriyam belgeyên qonaxa ku Apo li Roma bû. Daxwaza wî ya a penaberiyê min xwendiye, nameyên ji ku Papayê Vatîkanê rişandiye, nameyê ku ji Massimo D'Alema rişandiye, evan nameya ku ji Yasir Arafat rişandiye, xwe avêtiye bextê Yasir Arafat. Apo di wê qonaxa hanê de. Ev tiştên resmî û nameyên Apo, nameya ku Celal Talebanî rişandibû wê çaxê haziriya xwe dikir ku were deverên bin kontrola Celal Talebanî. Ne herêmên parastina medya, ez behsa wê qonaxa hanê dikim. Qonaxa yanî 2000 û na 1998, 1999 berî ku were revandin ji Kînyayê. Van hemû belgeyê hanê min xwendiye. Li gorî înformasyonê ku gihaşt me, yanî û ev yanî ne tenê gihaştin me, ev hûn dikarin lê jî bigerin. Gelek kes jî behsa vê mesela hanê kirine ku niyeta Massimo D'Alema hebû ku Apo bimîne û Apo biparêze û Îtalya endama NATOyê ye. Amerîkî jê re gotin ev zilamê mîtê ye, tu çi wî diparêze? Bê li bere derkeve wî dîsa vegerînin devera ku jê hatiye. Daxwazên Amerîkî ji hikûmeta Îtalya, ew jî hikûmeta Îtalî biçekî li xwe vegeriya û Apo ji wir derket. Hinek berpirsên PKK wê çaxê li vir ji Apo re digotin biçek sebir bike, dernekev, bimîn. Çik yanî tu ne di zindanê de yî, tu ne di zindana 1980 a cuntaya 12 Eylûlê, tu li Îtalyayê û tu di malekî de yî û xelk diçin û tên cem te, dernekev, bimîn. Apo bi a hevalê xwe nekir, çû Rûsya û çû Yunan û çû nizamkî derê û heta di Kînyayê derket û piştre çîrok hûn nas dikin. Apo niha bûye hemwelatiyê fexrî ê Îtalyayê. Ev mesela hanê heya çi derece ji aliyê qanûnî dosya Apo hêzê dide dosya Apo ev mijarekî din e. Hemwelatiya tekezî û hemwelatiya fexrî çi ji hev cida ne, bere Omer Ocalan ji me re şirove bike bi zanabûna xwe, bi ilmê xwe, bi şepşepa devê xwe, bi fikrê xwe, bi dilqê xwe. Bere ji me re were şirove bike. Ka hala cidahî çi û heya çi derece qezenc heye. Ji bo dosya Apo em behsa mijara Kurda nekin, em behsa mijara Apo bikin weke mijarekî siyasî a takekesî. Heya çi derece cidahî û hêzê dide. Eger ev hemwelatiya fexrî li wê derê li Îtalya. Apo bi dest xist ji bo reklam û propaganda ji bo çi Apo li Belcîka hemwelatiya fexrî nastîne. Ji bo çi li Fransa, ji bo çi li Brîtanya, li Almanya, li van welatên girîng hemwelatiya belediye yan jî hinek belediyên sosyalîsta ku di bin destê sosyalîsta de ne bere hemwelatiya fexrî bidin Apo. Apo nêzî 10 hemwelatiyên fexrî bistîne di Ewropa de. Çima vê nakin? De bere bikin. Her carê Ömer Ocalan her wela hemwelatiya fexrî li Norwêcê, li Danîmarka, li Swêd, li Fransa her wer û fotowa bigir û medya PKK behsa van çîrokên virt û vala bikin. Ka bere vê jî bikin xem nakin. Eger bikin. Hewldanên wan eger hebin para xerc dikin. Para didin parêzara, para didin saziya, para didin nivîskara ê Ewropî ji bo reklam û propagandaya rêxistinê bikin. Bere masrefekî pereyekî li ser vê mijara hanê jî serf bikin. Piştgirî bidin belediyên biçûk yanî ev belediya hanê belediya ne a Romayê ne a Vînîsyayê ya belediyekî hemwelatiyekî fexrî û cîgirê şaredar hatî têt hazir bûye hemwelatiyekî fexrî dane birêz Ocalan. Wey ser xêrê be. Apo bû Îtalî û ji niha wê Apo ji me re hêdî hêdî ji me re behsa girîngiya espresso û girîngiya cappuccino û girîngiya spagetti ji ber behs bike. Apo behsa van tiştê han nekiriye. Ji niha û pê ve ji bo xatirê ev hemwelatiya fexrî wê Apo êdî ji me re derbasî metbexa Îtalî be ka hala yanî çi ferq û cidahiya espresso û longo û ev cihê rengên qehwê ka bê çi ye? Û ji me re behsa pîzza bike û behsa spagetti bike û tiştê Îtalya bike. Em li bendê ne serokê newewî ji zindana xwe behsa van çîrok û çîrvanok ji ber ku mêrik bû Îtalî. Apo bû Îtalî. Wey ser xêrê be.